Navê min Elîf Mihemed e, Hevseroka Desteyê Şarederiya Kantona Efrîn û Şehba. Weko em zanin êrişa dijmin li ser gelê Kurd bi salan e. Xewn û xeyala û siyaseta Osmanli li ser gelê Kurd tebayî li ser Kurdistanê her tim berdewam e. Çi di Lozan de ye, çi di Sykes-Pîkê de ye her tim dixwazin siyaseta qirkirinê, siyaseta pişaftinê, siyaseta helandinê her tim bidomîn. Hedef û armanc ferebîna xewn û xeyalaya xwe yê Osmanli di Rojhilata Navîn dixwaze nûjen bike û bi taybet dema biryarên cîhanî em dema ku em dibên biryar ne tenê faşîzma dewletê Tirk alîkariyê wê dewletên heyî dema biryar hat standin dagirkeriya Efrînê Girê Spî Serê Kaniyê biryarkî weko em zanin amadekirina Mîsaqa milî ye, temamkirina Seykê Spîka ye. Dagirkerî bi hemî rê û rêbazên xwe derbas Efrînê bû. Dagirkerî demî em behsa dagirkerî dikin rêbazên xwe yê herî qirêj di şerê yekemîn de, di şerê duyemîn de, di şerê siyemîn de li serê miletê Efrîn hat meşandin. Di bin navê şoreşa Bihara Erebî. Êriş Efrînê kir, Girê Spî, Serê Kaniyê kir, Beb, Ezez, Merih, Cerablus hemî devirên di bin destên çeteyên nav li xwe kirin şoreş. Lê mixabin şoreşan xwe bîn şoreşan talankirin, dizî, qirkirin, kuştan, revandin. Niha di vê demê me yî niha de Bi darî zorê miletê Efrînê koçberî Şehbe bûye Kurd û Ereb û Tirkman. Em dibînin heya niha heya niha dagirkeriya xwe hîn berdewam e. Demê ke em dibên dagirkerî ne bes civakê. Civak talan kir, civak ji exlaq bi dûr xist, ji çand, ji dîrok. Di vê rojna de me dî Faşîzma dewletên Tirk û çeteyên wên, xwezaya Efrînê, dîroka Efrînê, niha me dî şewitandina darê zeytûnê, bi hezaran darên zeytûnê, daristanên zeytûnê bi sedsalan miletê Efrînê jiyana xwe di hundir wê daristanina de kir, dîrokek hat nivîsandin, lê dijminê mirovahiyê, dijminê. Heqîqetê dijminê gelê Kurd, gelê netew demokratîk. Demê em dibên dijmin di hundir Kurdistanê de gel hemî hene, netew hemî hene. Hedef girtin, xwest bi şewtandir di hundir Efrînê de, çi di Bakurî Kurdistanê de, çi di cayî di Kurdistanê de her tim dixwaze milet di alî nefsî de jiyana xwe qut bê. Girêdayî gelê Kurd, gelê Kurdistanê, gelê Efrînê bi xwezayê yekbîna gelê Efrînê û bi taybet jinên Efrînê girêdayî xwe bi xwezayê re em wek dibên wek ruh û cesed e. Xwezaya Efrînê talan kir lê mixabin demî şewitandin, demî qutkirinê dara cîhan gîştî bêdeng e, ker û lal e. Me dît êşê li ser jinên Efrînê dike di hindin zîndanên faşîzmê re, di hindir girtin, revandin, talankirin darê zeytûnê ji koka xwe re bû manedayînkê didê miletê Efrînê. Dar derbas dewletan dibe, hemî dewletan. Me dî tîcarete pê hat kirin. Demî hev tîcareta bi vê darî zeytûnê tê kirin, wekû em zanin miletê Efrînê xwestin zeîf bêxînin. Lê şewitandina Efrînê mixabin dîroka me tê şewitandin. Darê zeytûnê bi sedsala bi sedsala jiyana xwe ser vê xakê daye. Avê Efrînê bi milyona zeytûn hatin hilkirin, hatin qutkirin. Darê xwe derbasî welatên Ewropa bûn. Lê welatên Ewropa li hember parastina mafên parastinan xwezayê dengê xwe nekir. Ekolojî giştî talan dibe, xwezayê giştî talan dibe. Mixabin wek dibên sazîkê jî dengê xwe nekir. Lê gelê Efrînê bi qîrînê xwe, bi giriyê xwe, bi êşê xwe ji bo darê zeytûnê, ji bo dîroka zeytûnê, ji bo ciyên jiyana xwe bi sedsala dewam kiriye. Her. Her tim Erdogan bi partiyên faşîzm akp, MHP dixwaze miletê Efrînê ji hemî dîrokê xwe, ji hemî çandên xwe, ji xwezayê qut bê lê em jî dibên wek jinên Efrînî, jinên Kurd, jinên Ereb, jinên Tirkmen em ti carî çiqas îşên xwe, qirkirina xwe her tim li ser me bidê meşandin lê jinên Efrînî ge Gotina Erdogan gi Kurdikê herê ser hêvê em ê talan bikin ciyê wan, em jî dibên ciyê Erdogan li ku derê hebê û çeteyên win û xeta îxwanetê em talan dikin, em bi darê zeytûnê, bi darê henarê, bi jiyanek wek hev em di Şehba de jiyan dikin. Em ê vegerin Efrînê, em ê Efrînê rizgar bikin Girê Spî, Serêkaniyê, bi taybet bi azadiya Rêber Apo Efrîn vedigerê, milet vedigerê. Jin digînê asta azadiya xwe li hember vê neheqiyê li serê miletê me çêdibe bi terbet bi taybet xweza û jin û civak. Bi azadiya Rêber Apo em ê bigînin civakekî ekolojî, civakekî exlaqî, sûrekî demokratîk, ne navendî li hember vê siyaset qirker, siyaseta dagirkerî em hildiweşînin.